Hay hoza hoza Şekir ağa hoza Hay hoza hoza Şemire sor hoza Vahi kebete hay cavire hoza. Li Hekariyê du Şekir Axa jiyane. Di navbera wan de 165 sal heye. Her du jî efsane ne. Li heman eşîrê ne, giravî ne û serokatiya Konfederasyona Ertoşyan kirine. Konfederasyona Ertoşyan 12 eşîran pêk tê û li heremên Hekarî, Wan, Şirnex û qismekî Başûr dijîn. Di dawiyê de heman qederê dijîn û her du jî bi bêbextî tên kuştin. Em niha kê xeber din? Em pêşiyê Şekir Axayê mezin xeber din. Şekir Axayê Teterxan, şêrê sor xeber din. Di salên 1750 de Şekir Axa serokê Konfederasyona Ertoşyan e û li Kela Şaxê rûdinê. Şekir Axa bi kirin û gotinên xwe yên qenc di nav civaka heremê de pir tê hesibandin û hezkirin. Walî, fermandar û begên heremê hesûdiyan dikin. Li wê demê Îbrahîm Beg mîrê Hekariyê ye. Çetecî Ebdullah Paşa jî waliyê Erzurumê ye. Ev her du rayedar ji bo serê Şekir Axa bixwin gurra xwe dikin yek. Li gorî lihevkirinê Vê peywirê jî Îbrahîm Begê mîrê Hekariyê hildide ser xwe. Îbrahîm Beg li berê çend caran xwe ceribandibûye lê ser neketibûye. Vê carê bi planeke bêbext tev digere. Derbarê vê planê de du gotegot hene. Yek ya Mela Mehmûdê Bazîdî ye, yek jî ya çîrokbêj û dengbêjên herêmê ye. Mela Mehmûdê Bazîdî di hikayeteke xwe de behsa bêbextiya li hember Şekir Axa dike. Mela dibêje ku Îbrahîm Beg ji bo lihevhatinê qasidên xwe dişîne ba Şekir Axa û wî dawetî mala xwe dike. Lê Şekir Axa wî bêbextî bawer nake û daweta wî şûnva dike. Îbrahîm Beg vê carê jî ji bo serdaniyê destûrê dixwaze. Şekir Axa jî riya mala xwe didê. Îbrahîm Beg bi yekînekê tê mêvandariya Şekir Axa. Ji pey xarin û vexarinê bi mebesta şêwrê di dîvanê de bi Şekir Axa re tena serê xwe dimînin. Îbrahîm Beg Xwedê giravî ji bo pêdiviyekê di navberê de gazî merivên xwe dike û di mala wî de lê dixin, şekila xwe dikujin. Îbrahîm Beg ji pişt derê dadayî bangî merivên Şekir Axa dike û dibêje, Min fermana heyî pêk anî û Şekir Axa kuşt. Bi serê sibê re leşkerekî giran yê bê, ger ku hûn tiştekî bînin serê me, yên koka we biqelînin. Û Mela Mehmûdê Bazîdî ji ser vê bûyerê dibêje, Meşhûr e, dibêjin ji bo yê miriyan. Paşê kes namiritin. Îbrahîm Beg dewsa Şekir Axa kurê wî mezin Mehmûd Beg peywirdar dike û ji wir vediqet. Ev lawjeya jinan derbarê Şekiraxa de li wê gavê lorandine. Dengbêjên vê lawjê distirên, ji wan yek jî dengbêj Kerîmê Findî ye ku ev stran ji bavê xwe dengbêj Findiyê Findî girtiye, bûyera kuştina Şekiraxa cuda radigihîne. Li gorî gotina wî, dibêjin Îbrahîm Begê Mîrê Hekkariyê ji bo navçîtiyê dostê xwe Gorazê File dişîne ba Şekir Axa. Şekir Axa li hevhatinê razî dibe, Goraz di mala xwe ye şaxê de tivdarekê li hevhatinê dike. Û xwediyên kêrê Şekir Axa û Îbrahîm Beg dawetî mala xwe dike. Dema Şekir Axa diçe mala Goraz di rê de rastî rahîbekî tê. Haja rahîb ji plana bêbextiyê hebûye. Ji bo Şekir Axa nekeve dafikê jê re sergirtî dibêje, Axa! Îro berana serjê dikin, berxa digurînin. Şekir Axa fehm dike, lê naxwaze navê tirsê bîne ser xwe. Venagere û di mala Goraz de bi bêbextî tê kuştin. Helbet Ertoşî xwîna wî li erdê nahêlin, lê mixabin rayedar serê Şekir Axa bi bêbextî dixwin. Erê, em niha kê xeber din, em niha jî Şekir Axayê piçûk. Bavê Ebûbekir Axa xeber din. Ev Şekir Axa jî di sala 1914 de serokê Konfederasyona Ertoşiyan e û di gundê Mervanê de rûdinê. Ev Şekir Axa jî bi kirin, rabûn û rûniştandina xwe qet naşibe axayên dinê. Bi alayên Hemîdiyan û ji dû wan bi alayên eşîran re jî li hev nake. Li wan salan dinya dikele, bi tev jî herema Şekir Axa lê ye. Di wê heremê de ji aliyekî ve Osmanî, Îran û Rûs li hev dixwin, ji alî din ve jî Kurd jî dixwazin di nav vê bobeletê de ji xwe re rêyekê peyda bikin. Ji bo vê Ebdulrezaq Bedirxan Beg di nav liv û tevgerê de ye û li gorî ragihandina wî Şekir Axa jî alîkariya wî dike. Li heman demê Cevdet Paşa walî û serleşkerê Wanê ye. Haja wî ji tekiliya Ebdurrezaq Bedirxan Beg û Şekir Axa çêdibe. Xwedê giravî. bi mêvanî diçe mala Şekir Axa. Gava Şekir Axa ji bo pêşwazîkirinê der tê, ji nişkava gula dibarînin ser wî û wî dikuşin. Pevçûn çêdibe, ji her du aliyan jî çend kes disa tên kuştin. Lê xêr çi ye? Şekir Axa, serokê eşîrê bi bêbextî tê kuştin. Şerê Şekirayê xayê şerê.